Temaşevanên hêja çaxê we xweş be. Îro li bexçê xwendinê em mêvanê mamoste Anahîta Sîno ne, helbestvana Kurd ji bajarê Serêkaniyê. Tu bi xêr hatî. Spas, xêrdar bin, roj baş ji bo her kesê li me temaşe dikin, guhdar dikin. Roj baş, sax bê, spas. Mamoste Anahîta Sîno, piçkî xwe pêşkê temaşevanan bid naskirin. Xwe ez Anahîta Sîno me ji bajarê Serêkaniyê ya ku di bin dagirkeriyê de ye anha. Di sala 1972 ji dayik bûme. 1988 me dest bi nivîsandinê kiriye. Çar pirtûkê me hene. A pênca di nav destê min de ne. Weke bi giştî ez karim anha wilo bêjim lê hêdî hêdî em ê têkevin tefasîlê jî yanî. Belê niha wek niviskar ji 1988 de dest pê kiriye. Belê. Te ji kur dest pê kir, astengiyê got te kişandin di wê wextê de? Destpêka min bi rastî bi zimanê erebî bû ji ber ku ez şagirt o û dibistana erebî bû yanî her kes zane di wê wextê de wekî zimanê me wekî çanda me qedexe bû zimanê kurdî ji xwe qedexe bû fe destpêka min bi erebî bû. Destpêka min yanî wekî her kesî hinek xêzik bûn. Lê tiştekî di hundirê min de hebû yanî min dixwest ew tişta ez vala bikim. Li ber gelek tişta ez ê disekinîm yanî li ber xweşikbûnê, li ber êşê, li ber ev tişt dida diyarkirin û tiştek di hundirê min de heye ez dixwazim derxim. Lê bi çi rengî bi? Ew ê bi çi şêwazî bi? Gelo helbest be, gelo çîrok be? Heta wê demê jî nexwanê bû, ne zelal bû. Tişta min dinivîsand lê ne zelal bû. Rengê wê çi ye? Hêdî hêdî bi demê re, bi xwendina pir re, bi dan û stendinê re, bi şêwira mamoste û hevalê xwe re min nas kir ku ino ez helbestê dinivîsînim. Lê piştî demek yanî ji 1988 salek du sal derbas bû min nuh nas kir ino wela ez rengê helbestê dinivîsînim. Ji xwe bi erebî bû destpêkê helbestê min. Li kêleka wê ez insaneke Kurd im, ez jineke Kurd im, zimanê min ê Kurdî heye. Ji xwe di malê de jî ji pê bi zimanê Kurdî em nediaxivîn. Bavê min û dayika min ji xwe bi zimanê Kurdî tenê zanîbûn, nizanîbûn bi erebî biaxivin. Li wê dera me re li xwe vedigerê. Ez insaneke Kurd im, çima ez bi zimanê xwe nanivîsînim? Çima meselen çanda min, zimanê min. Di vir de ne tenê ez hevalê min jî gelek cara ji min digotin erebiyata te baş e, nivîsa te bi erebî baş e, tu çima bi kurdî nanivîsîne? Yanî di wê demê de fêrbûna zimanê kurdî bi xwe astengî bû ji bo me. Ji ber ku bi dizî bûn. Kê kê te fêr bike, tê çawa fêr bibe, pirtûka tê ji ku bîne hebû ne û tune bû lê hinek astengî hebû. Min çi kir min min bi xwe yanî min kesekî min fêr nekir pirtûkên kurdî ê hînkirina zimanê kurdî tîpên kurdî ji xwe min anî min xwe fêr kir ez ji xwe latînî yanî hebekî belkî ji bo me jî wekî şagirt ji me re siviktir bû. Min xwe fêrî zimanê kurdî kir tîpê kurdî kir min dest bi kurdî kir. Min dest bi kurdî kir li kêleka erebî min dest bi zimanê kurdî kir min dî ez Yani zanim ez karim Kurdî bêjim yani. Lê astengî di wê wextê de wekî Kurd û wekî jin. Yani her du ji bo me astengî hebûn. Ji du aliya de hem wekî Kurd û hem wekî yekê jin di civakekê de hebekî civakek yani ez nabêm heta talî girtî bû ji xwe civaka me Kurdî cuda ji gelek civaka hinek demokratî hinek azadî tê de heye lê dîsa jî wekî civakek di Rojhilata Navîn de yanî tehefuzatê wê li ser jinê hebû. Ve gelek hebûn yanî pirsgirêk nahabûn. Yek ji wan ku inu meselen wekî jinekî nabe tu tim derkeve û her û wer û ji xwe çalakiyê me hebûn. Ji xwe em nih ciwan bûn wê çaxê grûpek me hebû, grûpê wêje hebû, danûstendina me hebû. Hebek astengî ji vî alî hebû. Aliyê de jî Wek zimanê kurdî yanî meselen nerûniştî bû weke anha. Yanî anha em dibînin ku zanîngehê me hene, peymangehê me, dibistana me heye. Bingehek xurt ji zimanê kurdî re, ji rêzimaniya wê re, em bê wekî helbest ji ji şêwazê wê re, ji pêlê wê re, ji behrê wê re, deriyên wê re. Yanî ana rûniştî wê çaxê ev tişt nebû. A me çi dikir temam me tîp hefz kiribûn me helbestên Kurdî jî bêguman me ji helbestvan yanî gelek helbestvana wekî Cegerxwîn, wekî Melayê Cezîrî, wekî êd Serêkaniyê bêbuhar him danûstendina me him wekî şexsî hebû û him wekî xwendina pirtûkê wan hebû. Îja çawa ceme hinek melumat çêbûn çawa helbesta Kurdî bê nivîsanî. Ji xwe ji li ser movika bû wê çaxê. Wê di wê wextê de bi vî rengî me dest bi Kurdî kir. Ji xwe yanî ne tenê astengiyê tê çawa xwe fêrî zimanê Kurdî bikê, tê çi şêwazî jî tê çîrokê Kurdî binivîsînî yan helbesta Kurdî binivîsînî û li aliyê dinî jî civak û jin û yanî zehmetî min pir we kişandin. Ji xwe yanî ne tenê wilo ana yanî te bi zimanê Kurdî nivîsand temam. Lê çawa tê bela bike, tê çawa çap bike, tê çawa ev giş ji bo me astengî bû. Yanî tê wê çaxê her tişt bi dizî bûye. Rûniştinek di malê de ji bo nivîsandinekê Kurdî. Yanî tê bîra min ji bo rûniştina tu dibêje te dî me got me komîtek çêkirin komîtek xort û qîz bûn navê komîta wêje bû. Ji bo çêkirina semînerekê semînerek helbestî me sê cara cihê xwe diguhert. Yani hinek me hinek li şari'ê datanî, me hinek li ser serê taxê datanî. Ku ji bo meselen tiştek were carekî me du sê cara cihê xwe guhert heya me karîbû semînera xwe li dar xist. Ji xwe yanî berê rejîm û mesela zimanê kurdî û çanda kurdî her kes nas dike bi çi rewşî bû. Te wê wextê kurdî nivîsand berî wê jî te erebî nivîsand. Yanî her nivîsandina erebî te nesekinandibû? Na, li kêleka erebî min bi kurdî nivîsand. Çi çi cudahî li di nav wan de hebû? Bêtir kîjan nêzîkî Yanî di di destpêkê de di destpêkê de hebekî astengî ji bo min û kurdî hebû. Çawa? Ji ber ku xwendina min gişî bi erebî, têgînên erebî, zimanên erebî yanî bêtir ez tê de kûr bûbûm. Lê demek wextek bû yanî. Ev wext derbas bû anha jî meselen anha di vê wextê de bi taybet heta axaftina bi erebî ez nema wek berê skarim. Çima ji ber ku min berdewamiya kurdî kir. Min berdewamiya axaftina bi kurdî kir anha ji min bûye rehettir ji a erebî. Ew jî bi demê tê, bi xwendinê tê, wek min got bi dan û stendinê tê. Tu çiqas xwe tê de kûr bikî Wê çaxê jî bêguman anha ez xwe di kurdî de bêtir dibînim. Lê dîsa jî min ê zimanê erebî min nesekinandî. Baş e. Te got çar berhemê te hebûn. Belê. Ew çar berhem çi bûn? Navê wan, rengê wan? Ji xwe berhema min a yekem û ez gelkî kêfxweş im pê. Belkî wê çaxê biçûk bû jî. Lê di demekê de hat çapkirin dema qedexkirina her tiştî bû. Bi zimanê kurdî bû. Min dest bi erebî kir lê berhema min yekê bi kurdî bû. Ev jî cihê kêfxweşiyê û şanaziyê ji bo min. Bi navê Hestên ji Damarên Xabûr helbest bûn. Bêtir li ser evînê bûn naveroka wê. Bêtir helbestên strana bûn. Gelekî ez bandor bi stranê kurdî dibûm. Gelek cara jî min berê jî gelek cara belkî li ser gelek qenewata jî gotiye. Ez biçûk bûm, ez diçûm daweta. Tim wilo min ê hunermend dinerî ku ev strana li dû hev dibêjin çawa gelo tebiqandî çawa bûyî stran yani bala min pir dikişand. Ev belkî bandora wê li min hebû yani ez pir biçûk bûm wê çaxê. Lê di mezinbûnê de dema min bi kurdî nivîsand bandora vê merselê di min hebû. Fe di berhemê min de yekem teqrîben ez nabêm bi giştî serê bê wê helbestên stranî bûn. Di rengê strana de bû. Bêguman wekî de jî li ser welatparêzî hebû, li ser Kurda, li ser tê bîra min wê çaxê wekî şerekî di neqeba Kurda de di 88 de bû çer di navqeba Kurda de li Başûr dike çêbiya. Heta helbestek di wê mijarê de jî heye. Yani giştî bû lê di wê emrî de bêtir evînî bû. Bêtir helbestê min tê de evînî bû. Ew jî piştî demek nivîsandin hevalê derdora min wê çaxê em keda wan jî ji bîr nekin. Ezîz Xemcivîn bû. Têkiliya min pê re bû. Gelek tiştên. Ji bo nivîsandina helbesta kurdî wî pêşî min kir, yanî li dan alîkarî min kir. Arşevê Oskan rehma Xwedê lê be gelekî alîkar bû bi min re di çapkirina wê de. Di wê demê de wî kovara Zevî diweşand û divê ez kîja wextê ez behsa ev pirtûk bikim, divê ez behsa wî bikim. Ji ber ku divê ez wefadar bim ji keda wî ji min re. Wî alîkarî bi min kir, wî ev pirtûk ji min derxist û çap kir. Wê çaxê çapkirin jî bi dizî bû û bi alîkariya wî ev pirtûk derket û me bi dizî jî bela kir. Ev pirtûka min a yekem bû. Hestên ji damarên xwe. Hestên ji damarên xwe bû. Di wê demê de pirtûkê min erebî yanî hebûn cem min nivîsandina erebî hebû lê derfet tune bû ku ez wan çap bikim. Hat dema 2018. Dema wê wextê heta heta 2018 ew pirtûk tenê min çap kir. Di dema 2018 de derfetê çapkirinê ji me ji me gişare çêbû. Fe ew nivîsandina ku di 1988 de yan bê piştî wê heya dema 2018 de min kom kir xist pirtûkekê. Ew jî bi navê Ketebtu li ennî uhibbuk helbest bûn. Erebî bû. Di nefsa di eynî wextê de cemê proja çîrokên folklorî hebû. Gelek çîrok hatine nivîsandin û hatine got lê gelek çanda me çîrokê me ji me hatine dizîn. Yanî çandên din dikin a xwe, dinivîsînin dikin a xwe ji ber ku me nenivîsandî. Min xwest ez karekî bi vî rengê hanê jî bikim. Yanî hinek çîrok hene li ser ziman in lê nehatîne nivîsandin, tên dizîn. Fe proja min a pirtûka Asisya a Teriya Kûçik çîrokên folklorî bû bi navê Teriya Kûçik. Ew jî çîrokên li ser ziman mayî bû, hinek çîrok li ser zimana mayî bû. Ma ew jî nivîsan bi zimanê kurdî. Ew jî berhema hat çapkirin, ew jî di 2018. Ta piştî wê di 2019 de li cem min sê pirtûk hazir hebûn. Pirtûkek ji wan xelaskirî bûn yanî. Di do ji wan xelaskirî bûn. Yek jî min zêdeyî nêvî kiribû. Ê hatibûn xelaskirin helbest bûn. Helbestên yek bi helbesta kurdî bû û yek jî bi zimanê erebî bû. Ew jî tu karibê ji bêtirî wê berhemê şoreşê bû. Çawa dest pê kir şoreş û ev şehîdên ku çêdibû, ev bûyerên çêdibû, ev êş û azariyên ku wekî kurdekî em tê de derbas dibin, bi giştî yanî li ser bûyeran bû, li ser şehîdan bû, li ser dayikan bû. Lê li kêleka wê mijarê de hebû. A nehatibû temamkirin, a pirtûka a me temam nekiribû. Ew bi nav nîşana di eqlê xwe de yanî Navnîşana jinên jin di şoreşa Rojava de. Ne tenê jina nivîskar ya em bê tena tenê jina şervan hemû jin di şoreşa Rojava de çi dike? Ji ew dayika ku xwarinê ji şervana re çêdike bigiye dayik bigiye ew jinan şervan bigiye jina nivîskar û her wiha di hemû qadê ku di Rojava de jin cihê xwe girtiye. Pirtûka min di wê çarçoveyê de bû min nivî nivîsandibû. Lê mixabin her sê pirtûkê min di dema em ji serê kaniyê derketin belkî kêmanî a min jî min nexistibûn laptop min nexistibûn telefонê li ser rû kaxeza mabû min li dû xwe hişt. Li şûna xwe hişt. Li şûna min ma. Ew sê pirtûk yanî ji dîroka min çû hat şewitandin. Kesên ê ketin mala min ku çi kirin şewitandin, çay li ser çêkirin, kirin sandwîşê felafel. Yanî tiştek ji wan te bi xwar neanî. Ebeden. Tiştek ezber nekiribû. Na, pirsgirêkek me a ezberkirinê jî ti carî min helbestê xwe min ezber nekir yanî ez nikarim nizanim pirsgirêkek min di vî alî de jî heye. Ew ji dîroka min a nivîsê derket. Bi rastî yanî tiştekî bi êşê jî lê mixabin wilo çêbû. Piştê Serêkaniyê derketim ji xwe bûyerek pir xemgîn bûyam. Min nikarîbû demek ez piştî wê binivîsîm. Demek baş disekinî. Ez sekinîm yanî demek wilo min nenivîsand. Lê taliyê yanî. Jiyan berdewam dike, berxwedan jî heye, hêviyê me ra jî heye. Min nivîsandin pirtûka min î talî 2024 hat çapkirin ew jî helbestên erebî ye bi navê Ela Zimmet Zeyzefûn min hîn îmze nekiriye. Ew jî berhemê şoreşê min êş û azarî, dayik, şehîd, penaberî tiştê ê destpêkê de zêdeyî wê penaberî çêbû. Îja êş zêdetir bû. Belkî ana gelek cara ev pirs jî dê kirin wekî Anahîta çi ferqi di orta berî penaberiyê û piştî penaberiyê. Yani dîrokeke ji bo min dîrokekî pir bi êş e. Yani her tiştê de tê guhertin. Şêwazê nivîsandinê heta hat guhertin. Şêwazê axaftinê, şêwazê jiyankirinê. Ev dîrokek bi xwe dîrokek dirêj yanî. Fe a ala zimet zeyzefon piştî penaberiyê bû. Berhemê min çar Çi di navaroka wê de wilo xwest bêtir bêtir dagirkeriya a li ser Serêkaniyê çêbû û ew êşa miletê me ku dît ew êşa ku me dît wekî meselen em însanên sivîl bûn yanî çi dixwestin ji me ku me ji warê bîranînên me, warê zarokbûna me, warê zayîna me yanî gunehê me çi ye ku ji ber ku em kurd in. Yanî di vê çarçeweyê de bû yanî ev dayikên şehîdan, ev zarokên ê ê şehîdan Di vê çarçeweyê de mijar ne wilo bûn yanî bi vî rengî. Belê. Te çîrokên folklorî got te komî ser hev kirine. Belê. Bi navê Terya Kûçik. Belê. Yanî armanca te ji nav ji yanî enwan çi bû? Navaroka wê tiştê çîrokê got te komî ser hev kirine tenê gotinî ji te re hatine gotin yan jî wek jêderên wê hebûn te dan ser hev? Ana ji bo destpêkê em ê ji taliyê de dest pê bikin. Ji bo ez mafê kesekî nexwim. Bi taybet Emerê Evdikî, bavê Teymûr, jêdera me ew bû. Ji ber ku bi rastî ew jî insaneke rewşenbîr e. Bi mana rewşenbîrtî û gelek tiştna ezber kirine. Min ji devê wî ser zimanê wî girtin. Ama teriya kûçik çi çi watê hat û çima teriya kûçik belkî ev jî wilo gelek carna axaftin li ser çêbû û armanca min çi bû. Jixwe teriya kûçik ew jî navê çîrokekê ye. Ji çîrokê çîrokê di hundirê min de. Ez ê komî ser hev bikim naveroka wê ji bo ez ji ber ku her çîrokek mijarek. Teriya kûçik hadesek çêbûbû li ser teriya kûçik ku teriya kûçik li dîwêr ket û li dîwêr neket cîranên hev bûn û du êlên mezin bûn û şer kirin û rabûn hevdû Bi di vê halî de hevdû kuştin. Çend heb ji vê êl hat kuştin û çend heb ji êla de hat kuştin. Belê. Û ji xwe piştî wê dikevin hepsê û û çend sal 20 sala dimînin û ji hepsê derdikevin dîsa ev mersele ev mijar dubare Nû dibe. dikin. E yanî armanca min jê çi bû? Yanî ino dijmin çiqas bi mejiyê me lîstiye. Aha, belê. Çiqas me ne tenê çanda me û Belê, zimanê me belê, wêran kiribû, mejiyê me jî wêran kiribû. Belê, rast. Yanî ne tenê di ev cihê hatî zekrandin ino ev bûyer çêbûye. Belê, Li Bakur çêbûye, li Başûr çêbûye, li Rojava çêbûye. Miletê Kurd di her çar perçeyê Kurdistanê bûyereke bi vî rengî çêbûye û ji bo tiştên biçûk hevdû kuştine. Belê, rast. Ev jî Tê bi wateya ku dijmin li ser mejiyê me lîstin, li ser mejiyê me şixulîne ku em di tiştê esasî bingehîn em nafikirin em gi tiştê çima ji bo zaroka ya ji bo mirîşka heşa ya ji bo kûçika em dijmantiyê û hevdû kuştinê bikin. Armanca me ev bû û wekî din çîrokê din jî hene. Min got yanî him ji bo parastina ev çîrokana ji dizîkirinê û him jî Wekî namak ez bişînim ji her kesekî kurd re ku ino divê em li xwe hay bibin. Dijmin niha li ser mejiyê me bilîzin. Belê rast e. Em hêvî dikin ku em her kes ji wê ji wî wateya. Bandora ku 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 fikrê dijmin li me dike em jê derkevin niha wek te got derfetekî pir mezin heye ku tu bi kurdî binivisînî, tu bi kurdî bixwînî, tu çîrokan dinivisînî, tu romanê dinivisînî. Yanî wek tewsîqek ji îro ji xwe em di şoreşekê de ne. Belgekirin. Belgekirina şoreşê jî. Girîng e. Feydekê baş li me dike ez dibêjim gerek em jî jê ew bigire sûc bigirin yanî. Niha ser pirtûka te a erebî ala zimmet zeyzefûn. Yani navê wê çima? Navê wê çima wilo yani bala min kişand rastî. Serêkaniyê şara ku hebû ji xwe Serêkaniyê tê naskirin bi zeyzefonê yani zeyzefon tê de pir û ciyek wê hebû giş zeyzefon e. Fe girêdana min bi Serêkaniyê û bi zeyzefonê. Ev yani bes e ku ez girêdana xwe bi Serêkaniyê bidim xwe di riya zeyzefonê de. Di riya Ew riya zeyzefonê. Ja ser bextê zeyzefonê yani ala zimmet zeyzefon. Wekî remzek ji serêkaniyê re. Îja bi wê remzê êşa serêkaniyê, miletê serêkaniyê tiştê ku dît bi riya zeyzefonê de ez bersiv didim. Romanek nivisandibû bi navê Fî Meheb Resas li ser şerê serêkaniyê yê. Belê. Ser wan şehîdên şehîd Lewend û şehîd Serhed û şehîd Seyd wan şehîdên destpêkê. Rast. Ew jî cihek li Serêkaniyê ser Zeyzefûn û şerê di wan derdorana dibe û ew darê Zeyzefûnê çawa dibin wek alîkarên parastina wan şervanan. Rast, rast. Ji ber wê ew pirs min ji te kir. Mamoste Me berî niha jî qala dîwanên goteşûna xwe hiştine, nivîsandinê goteşûna xwe hiştine. Tiştek ji wan te bi xwe nanî di mejiyê xwe de tu carek di binivîsîne. Te çawa ew şûna xwe hiştin, tiştekî din ji xeyrî wan hebû goteşûna xwe hiştibe. Em ê kulê te tev rakin. Bi rastî yanî Ne tenê kul rakirin yanî birînek bi rastî yanî me ra helbestekê yan çîrokekê me ra li derekê ji bîr bikî ya wenda bibe me ra pê aciz dibe. Îja çawa sê pirtûk li kêleka wê bîranînên min yanî nivîsandina min ji destpêka min nivîsand heya roja ez derketim hin helbest hebûn nîvço bûn yanî hîn 1991 û hîn helbest hebûn nîvço bûn min hiştibûn wekî bîranîn ya min digot okê ez ê li wan vegerim. Ma ne tenê ew sê pirtûkana bûn. Gelek tiştê min ê nivîsê berê ê ji di sala 1988 heya roja gelek nivîsê me hebûn yanî. Hinek gotar bûn, hinek dibin xewatir bûn, hinek gelek tiştê me hebûn. Heta nameyên ê ê ê evînî di orta min û bavê zaroka de wê çaxê ez bi dil bûm jî yanî îşê 150 200 name jî ew jî min xistibûn defterekê ew jî li wir ma. Yanî tu karî bêjî bîranînê nivîsandina min yanî di demeke dirêj min li dû xwe hişt. Yanî bi rastî tiştekî pir bi êş ji bo min ez pir jî aciz dibim lê yanî ma lê çawa ma bi çi rengî ma. Ji xwe berî di sê roja jî bela kiribûn ku ino ew ê Tirkî derbas bû Tirkî derbas be. Her dem jî ev ev gotina dihat gotin. Her wextê de ino va ew ê Tirkî derbas be. Lê tu carî min bawer nedikir, min yeqîn nedikir yanî. Berî vê bûyerê dîsa gotin wellahî ew ê Tirkî dike derbas bû. Ji xwe Tirkî jî tim li ser ragihandina xwe tim êrîş yani. Wek her carî min jî bi bi yani bi ihmal pê girt. Mustehîl çay Tirkî derbas. Nikare derbas bin. Yani heta giya asta ku ino zarokê min ê biçûk hinek çekmekê xwe xiradê xwe xistibûn her yek çanta xwe yê dibistanê ku hinkî şari'e digot febandor her kesî. Bu hazir tê xwe. Rokê eşkar hatim min dî di sê çanta wilo li kêlekên ka ev çi ne we çi dikin ev çi ye? Mama vana çekê me ne heger Tirkî derbas bûn ji bo em xwe re. Ez rabûm qeherîm û ew çentana vala kirin û çima hûn bawer dikin û ev derew in û em ji serê kaniyê dernake û bi vî rengî hanî. Heya roja roja wê, wexta wê, roja em dike derkevin. Dîsa ji çûm kar yanî ez vegeriyam. Me dît tevgerek di taxê de heye. Berî wî bi bi du sê saeta hinek hatin çentak pirsa çentakê kir. Ya hûn çi dikin? Wala em dike derkevin yani. Ji xwe berê Serêkaniyê du sê cara berê jî derketibû. A yani ne cara ewil bû. Ya hûn digot çi hûn çi dikin ya wallah ne rast e û derew e. Werhasil tevgerek li taxê hebû. Ez hatim xwarin çêkir me xwarin jî xwar. Ez bi cîrana xwe şer'ê jî rûniştim. Em behs dikin derkevin dernekevin çi heye tune ye. Cîrana min jî haziriya xwe dikir. Lê min tenê haziriya xwe nekir. Belê. Yani tim di wê baweriyê de baweriyê de bû dernakevin. Em dernakevin. Yani nû vana giş wekî lîstek yani lîs, lîskek biborî. Wekî lîskek. Me me dît ji nişka ve me dî gubîniyek hat. Gumîniyek hat, gumîniyekî pir xurt bû. Yani min got em nêzîkî sînor in yani. Taxil bin goyê hev ket. Yani zarok, biçûk, mezin, zarok bûn digirîn qîrîra zaroka. Min bavê zaroka ne mal bû. Wê rojê çûbû hesekê neh gîha bû lê hîn nehatibû ma. Zarokê xwe dan hev, min kom kir, min got netirse tiştek nabe yani. Yani tim tiştnê wilo carna çêdibin. Yani bira hûn xurt bin netirsin. Rast jî yani zarokê min ne pir wilo tirsiyan li hev neketin yani pir. Cara di diya lê xist. Cara di diya lê xist bêtir qîr bi şare'ê ket. Nav zarokê min bi şare'ê ket û midî xelk yani derdikevin. Derketim heta xê ez hatim midî derdikevin. Eywa. Di orta ez herim dinerim û ez têm hundir cem zaroka ez wan dihedînim cara siya lê xist. Cara siya lê xist kesekî taxê nam. Ji xwe berî wê jî berî di orta cara didiya û sisiya min telîfonî bavê zaroka kir min got ka tu li kurê kesek nema yanî em tenê man. Ez giham astekê ku inu tiştek nema ket bîra min. Ez tenê zaroka derxim. Belê rast. Tenê zarokê min nerin. Ez giham ev astahanê ku me yanî me her tiştê xwe ji bîr kir. Inu nivîsandin, pirtûk, sûret. Sûretê me re jî bîranînê me jî çûkanî bû. Tiştek nema hat bîra min. Tenê ez ev zarokana ji bin vî agirî derxim. Ji bo wilo jî min zarok ji xwe di wê wextê de jî eyn bavê zaroka giha mat seyarê min zarok rakirin û em derketin. Û ji wê rojê heya roja îro. Bi vî rengî bû derketina me. Di şeva wê de bavê zaroka got ez ê vegerim. Eynî şevê de. Di eynî şevê de me gihand Hesekê. Min got ez ê bi te re vegerim. Ja piştî ez li xwe hay bûm û ez hatim yani me tiştek bi xwe nanî ji xwe yani. Lê hema bîranînên me, sûretên me, nivîsên me tiştê ê yani em karibin rakin. Min got ez ê jî bi te re vegerim. Vegerim venegerim û dibû nabû kesek nemay û vir de wir de zarokên min jî ji alîkî de yani hûn dike her du herin û hûn dike me tenê bihêlin û lê min israr kir. Min israr kir min got ez ê ter werim yani seyarê ez ê ter werim. Ez ê çi bikim ez ê bikim yani. İnşallah ez herim xwarinê ji wir çêkim. Bi şervana re çêkim. Bi rastî min biryara ku lo girt. Wek xelasî ji min jî nedî got ka bimeş. Ez siwar bûn em der yani em meşiyan em baş meşiyan. Telefon hinek ehlê me hên li serê kaniyê mabûn. Min got min destpêkê bibû wê de taban derketibûn li ciyakî mabûn. Min got destpêkê me bibû wê de û tu her karê xwe bike û taliyê tu me vegere. Me telefonî wan kir mala xwe wî bû. Got wela vay em tên got got diya azad bi xwe re neyne. Tevî got vay diya azad ji min re. Got em ketine çeperê got em hatine hesirandin got wê neyne yani got tu wê bîne çi. Di vir de rabû min vegeran. Min vegerand û ew bi tena xwe çû. Ew tenê derbas. Ew bi tena xwe çû di roja di vegeriya. Ji xwe mersele dû dirêj e, êşekî mezin e. Belkî ez çiqas biaxivim jî ez nikarim mafê wê bidê wî. Lê wilo çû. Bandora wê li te hebû got xwe bibîne wek. Berpirsyar got şoreşê bi rengekî wêjeyî biwesiqîne di nivîsandinê xwe de. Ji xwe yanî wekî her rewşenbîr, her nivîskar divê di vî welatî de jiyan dike, divê ew erkek erkek li ser milê xwe bibîne ku tiştê li ser vê erda pîroz çêdibe. Ji xwe tu jî nivîskar e û tu jî dibîne ku wekî erkekî ku em ev tiştana belge bikin, her tiştê belge bikin. Min got yanî em yanî tiştê min li dû xwe hişt ji bo min bi êş. Yanî pirtûk gi nivîsin, gi sûretin ji bo min gelkî bi êş e. Lê heger ez werim ser dayika şehîdekî ku kezeba xwe şewitandiye, ku kezeba wê şewitiye. Ez muqarenê nabînim. Ji bo vê yekê jî ne tenê ez, her kesê di vî welatî de wekî min ji te re got berpirsiyar e ku tiştê li ser vê erdê çêbe belge bike. Û ez bi taybet yanî ji dema şoreşê heya dagirkiriyê û ji dagirkirinê jî heya aniha Anahîta bi berî dagirkeriyê heyî û piştî dagirkeriyê heyî. Berî şoreşê heyî û piştî şoreşê heyî. Ne tenê di şexsê min de wekî Anahîta di heta di nivîsan di diriya nivîsandinê de. Yanî belkî min ji te re da xwanêkirin di nivîsê min ê ewilî çi mijarê min ê nivîsandinê çi bû. Di dema şoreşê de nivîsa min çi bû meselen tiştê ku ku em rojane wê jiyan dikin. Tiştê ku li ser vê axî çêdibe ku ku lazim em di riya nivîsê de, di riya helbesê de, di riya wêje de, di riya çîroka de em belge bikin. Bi piştî sed salî ku çil vî bajarî çêbû, çil vî welatî çêbû, ev dayikên ku ku kezeba xwe didin, ev şehîdên ku ku zarokê wan sêwî dimînin, ev berxwedaniya ku li ser erdê me çêbû, ev giş wekî erkek min ji xwe re dît. Piştî dagirkeriyê îja êş bêtir bû, zêde bû. Penaberî. Penaberî, êş, wekî dibe hemlê min girantir bû. Barê te girantir. Barê min girantir bû. Fe bêguman, bêguman heta rengê nivîsa min hate guhertin. Yani destpêkê de belkî evînî bûn, tişt nabû. Anha ez di ku di çi binivîsînim? Ya girêdayî. Penaberî xwe dixe ortê. Êş xwe dixe ortê. Serêkaniyê xwe dixe xwe davêje nav. Yani çi mijar be ev tişt xwe dixe nav. Ve bêguman ew guhertinek çêbû. Wekî erkek jî, wekî berpirsiyarekî jî ez dibînim ki erkê min e. Na, tenê ne wilo. Ez kêmaniyê jî dikim. Ji ber ku hîn heta aniha jî tiştê li xaka Rojava çêbûyî wekî nivîskar hîn em nebûne bersiv jê re. Gelek tişt nehene bi rastî jî yanî aniha tu were ji ev darana bipirse ew ê çîrokekî û romanekî û helbestekî bêje. Heger zimanê wan hebe û bêjin gelek tişt naçêbûne hîn me me nekirî belge ev jî kêmaniya me di derheqê ax û welatê me de. Niha tu wek Anahîta Sîno tu rola jina wêjevan çawa dibîne di şoreşê de? Yanî wek belgekirina şoreşê de jî wêje têrê heye? Anha me got me bîskanê behsa pirsgirêkên me wekî jin berî şoreşê. Civakê de. Me civakî me behsa wê kir. Ew dema hanê bandora yê pir li ser jinê kir. Çima yanî ana meselen derfetên ê ji ji mêr zilam re derdiket di wê demê de ji jinê re dernediket. Me got him wekî kurd yek û him wekî jin di du. Ew bandor zû zû ranabe. Ew tişt zû zû ranabe. Demek jêr dibe. Ha ha. Anha piştî zanîngeh, dibistan, derfet gelek sînor hatine şikandin. Ne tenê ji bo jina wêjevan yan jina nivîskar, hemû jin. Hemû jinê me li Rojava derfetekî mezin ji bo şikandina sînora çêbû û û hat kirin. Yanî gelek ast jinê me derbas kirin. Yanî heta ew tirsa di hundirê xwe de jî gelek gav avêtin û şikandin. Lê ez nabêjim ji te re heta asta talî. Lano min ji te re got destpêkê de demek dirêj dixwaze. Wekî jina wêjevan a nivîskar roleke baş ji ber ku jin. Tim aştîxwaz im. Belê rast. Te xwe jî ser ser jinê nivisandî. Belê rast e bi hestê dayik dayikê nêzîkbûna wê ji tişta re pir nazik e. Ji gelek tişta re bûyî bersiv ji nivîsa xwe re. Lê hîn ne tenê jin bi giştî bi giştî wêjevan Ji bo vê şoreşê em nebûne bersiv û jin jî bi taybet. Lano hîn heta anha hin jinê me hene wekî ditirsin. Yanî ew tirsek hîn ji ragihandinê, ji derketinê, ji gotinê, ji semîner, ji çalakiya xwe dan pêş yanî li cem wan ev tirsin û xwe bidin pêş heye. Lê gelek tişt jî hatine şikandin û di hemû qada jî û hûn dibînin yanî hûn wekî ragihandin dibînin. Lê bi giştî bi giştî gavên pîroz jinên me davêjin. Bi giştî yani piştî ev sala ji zulm û ev zihniyeta a a a li ser him zihniyeta rejîmê û him zihniyeta a zilam li ser hat dimeşandin gavên pir mezin û pir pîroz avêtine. Dibe kêmanî vir de wir de hebe lê dîsa jî min got Dem, wext, kefîl e ku ev tiştana hemû Ji ber bandora berê wek te got yanî berê rejîm jî ji alîkî di, qedexekirina ziman ji alîkî di, bandora civakê ji alîkî di, bandora dîn, ol li alîkî di. Îro hêdî hêdî tê guhertin. Em hêvîdarê guhertinekê xweştir û baştir in. Mamoste ji helbestê xwe tê çi ji me re bixwînî? Bi rastî her helbestekî jî çîrokek wê heye. Ez ê çîroka helbesta xwe bêjim berî ku ez helbesta xwe bêjim çima ez ê çîroka vê helbestê bêjim ji ber ku aniha di vê wextê de em giş yekrêziya Kurdî dikerin. Aniha zerfê ku em tê de derbas dibin pir hesas e. Merhela em tê derbas bin pir hesas û nazik û dijwar e. Belê rast. Fe armanca me gişa yekrêziya Kurd da ye. Jixwe ez çûbûm ber avê Sêmalka. Sêmalka. Ez çûbûm Sêmalka. Ez li wir wila min bala xwe daye ku li wir Kurdistan û vir Kurdistan e û sînor di navbera min de heye. Ez nikarim wekî keçek, weke jineke Kurd ez derbasî wilo bim û wê de bibim. Di rê de yanî wilo pir wilo hestê min li hev ket. Fe min Birako helbestan bi bi navê Birako. Bi navê Birako. Birako min nivîsandiye. Birako sînorê di navbera min û te de dijmin çand. Çima tu av didi? Qîrîna çiyay û newalan ew deşt û zozanan çima riya guhê te nas nake? Ma ne tu bû? Ma ne tu bû di mal zaroka dayika min de xwîn di rehê te digeriya? Çima îro hina vê dayika xwe bi xençera ez eziyê qetqetî dikim? Birako, nayê bîra te, nayê bîra te dema Dêrsim di lehiya xwînê re derbas bû û bihna Helebça çikiya. Ma, ma Mehabad qey ji bîra te çû bi hesreta Qadî Mihemed hate dorpêçkirin. Di Şengalê de, di Şengalê de çi dixwestin? Ax birako! Efrîna bihişt bûye dojeh û bi darên zeytûna agirê birakujiyê vêdixin û ava serê min û te danîne ser. Li paytexta birînan, li serê kaniya narîn toximê zebeniya di malzaroka wê de diçînin. û mizgeftên derewa ji Xwedê nenasa re vedikin û îro û îro deriyê te ji min re bûye sînor û ez li ber stûxwar im. Birako, me xwîn yek e, me rih yek e, me namûs yek e, ez Rojava me Rojava, hesreta dilê dijmina me û kilê çavê birakê xwe me. Li min negire. Li min negire heger min ji şewata dilê xwe gilî û gazinê xwe bi te kir û ajote ser te. Ez, ez dilê dayikek şewitî me, ez qêrîna zarokek sêwî me, ez daxwaziya penaberekî me. Di bin konê êşê de dijîm, ez dilekî jar im, dûrî mala xwe me, riya gora xwe digirim û axa hesretê davêm ser xwe. Birako, serê hêviyên min, serê hêviyên min nexe bin kêra xêrnexwaza, min bi agirê dijmin neşewtîne, bes e xerîbî, bes e diljarî, bes e qehr û kîn û ezezî, bes e penaberî, ez. Ez xwişka te me birako û Kurdistan dayika me ye. Bijî ji te re, hestê te jî sax bin. Mamosta Anîhîta tu hevseroka Yekîtiya Rewşenbîran ya Kantona Cizîrê. Belê. Tu wek yek yanî wek Yekîtiya Rewşenbîran hûn çawa piştgiriya wêje, çand, li Rojavayê Kurdistanê dikin. Bandora yanî alîkariya we ji bo niviskaran, ji bo wêjeyê heta çi astê ye? Jixwe belkî di alemê de nizanim Sûrî bi xwe de yekîtiya nivîskara heye yanî ceman îttîhad kutab hene lê rewşenbîra tune. Yanî mesela rewşenbîr wexta em dibên rewşenbîr ne tenê nivîskar di hundirê xwe de hewînin. Yanî şêwekar jî hene, hunermend jî hene, yanî nivîskar hene. Hemû di çarçoweya çandî, hunerî, nivîsî di hundirê rewşenbîra de tê girtin. A em çi heta kîja astî em karibin piştgiriya kesên nivîskar ê di yekîtiya rewşenbîra de em heta kîja astî karin pişta wan bigirin. Ji dervî ji dervî kesên ku di yekîtiyê jî di kar dikin yanî wek nivîskarekî wek wêjevanekî. Bi rastî karê me ne tenê nivîs e. Yani ji bo em wilo tişna hev cûda bikin. Karê me di nav gel de ye. Hişyarkirina gel. Rewşenbîrtî destdayîna ser pirsgirêka û çareserkirina wê. Wilo dibêjin. Ez wilo fêm dikim yani. Jê. Fe gelek semîner karê me yani wekî karê me. Semîner, çalakî, şevbihêr vana em bi kê dikin ne tenê bi endamê xwe dikin. Yani endamê me belkî têrê nake ki ev tiştane di hoqas bajarana de bike. Bêguman di dervey endamê me nivîskar hene, wêjevan hene. Yani him ji bo semîneran him ji bo danûstendina em karin çawa çawa alîkariyê wan bikin. Mesela hinek çapkirina pirtûka em bêjin. Ne tenê me ji endamê xwe re çap kirî. Yani gelek hene ne endamê me ye. Lê em zanin ku ino ev pirtûka wî xizmeta vî gelî kirî. Em nabê xizmeta alîkî muhede, xizmeta vî gelî kirî. Hêcayê ku bê çap kirin. Em alîkar in pêre ku em pirtûkayê çap bikin û me çap kirî jî yanî. Meselen gelek tişt hene em xwe digînin nivîskara yanî li gor derfetê me. Yanî ana ne her tişt jî ji destê me derdikeve em bikin yanî. Li gor derfetê ji destê me derdikeve em piştgiriya ziman yanî hinek bixwazin meselen bi zimanê Kurdî binivîsînin. Em amade ne ku em mesela em nizanin bi Kurdî binivîsîn. Em nizanin bi Kurdî binivîsîn. Em adene amade ne hinek mamosteyê me hene karin zimanê Kurdî bidin wan fêrî zimanê Kurdî bikin. Gelek tişt hene tiştê ji destê me derdikeve ji bo nivîskara ji bo wêjevana em karin bikin. Lê ne her tişt jî ji destê me derdikeve. Yani gelek tişt hene Yani em jî mesela sazî wek yekîtî û rolekê baş radibin derbarê em wek yani a herî girîng û em karibin çapkirina pirtûkan ev bi xwe belgekirin ji dîrokê re dimîne. Ev xwe karekî baş yani ne tenê ji alî me em dibêjin em tenê dikin na belkî yekîtiyê dijî henin nivîskara henin rewşenbîra henin. Ji xwe dîwana wêjeyê, ji xwe desteya çandê hene. Yani em geşê bi hevdû re em karibin tiştê li ser vî axê, li ser vî xakê em karibin bidin hev, em çap bikin, ev bi xwe karekî pir mezin e ji bo dîrokê. Nameya te gotina dawî tu çi dibêjî ji temaşevanan? Ji xwe ez spasiya we dikim ku we ev derfet da min ku ez bibim mêvana xeleka we. Spasiya ev xortên ku aniha li hember me sekinî ye. Di vê bayî de û ew jî keda wan heye. Hêviya min ku em wekî rewşenbîr, wekî nivîskar em karibin di vê wextê de, di vê dema nazik de û dijwar de em karibin wekî Kurd yekrêziyeke em bandora me yan rola me hebe di yekrêziya Kurdî de û ne tenê wekî Kurd ez dibêjim vê yekê lê wekî Bakur û Rojhilatê Sûrî jî em li kêleka pêkhatiyên xwe em bi hevdû re ev destkeftiyên ku îro di destê me de îro ku 12,000 şehîd û hoqas birîndar hene ku em karibin wê biparêzin û dîsa jî ji bo we gelek spas. Gelek spas me tu jî bi xwe re gelekî mandî kir wek dibêjin. Spas ji bo te. Temaşevanên hêja em gihiştin dawiya xeleka xwe îro bimînin di xweşiyê de.